Mirovê xweyî îman, mirovê xweyî eqil ew e ku ew ê zimanê wî li pişt eqlê wî ye. Wextê dest pê xeberdana xwe bike, hizrê xwe dike, Gelo ka ev xeberdana ku ez bikim yê bibe sebebê xêrê an ji nebaşiyê? Mirovê hetikber, mirovê xirab ew e ku ew ê zimanê wî li pêşiya eqlê wî ye. Hema çi hate ber devê wî dibêje. Xwedayê mezin zimanê me biparêze. Wextê em dest pê axaftina xwe bikin, em pêşiyê de hizrê xwe bikin, de wekû çantê xêrê tijî û çantê gunhên me xalî û vala be.